Hele li regez çopî. Hele. Tabii hele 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 Allah tsa. Xwe çi xweş şikiriyê me got live. Xwedê te niha kîlok etir jî bi xwe da kiriyê. La îro te got live me heya min dira ezilan. Axir şîn got qey hinik bên mala min. Bê wallah. Wallah la. Saet di duê nîro di wexta tu mir ştaxilî vî qasî got hundir. Ma seqif min got karûnê cenik min gên bişkit lê hinik min misteşfê live şî çû. Live çû. Erê wallah. Ê çawa hiç halê te ye? Pinar, ez gelekî hez dikim terîqa ku tu pora çêdikî lo natural e ne belloq karê te gelekî gelekî min diecibîne. Demek ez şopînim lê ya tu çi ecêb dibêm heta seqif paqijkirin. Pinar min piçek pirsiş der hazir kirine. Tu hazir e? Fermo. Ser Okay. Pinarê delayê tu karê ji min bêjê tu çawa te qerar da ino tê pora çêkir. Ji ber ku li cem e xort ya wê siyarat bişixulin ya wê muhendis bin ya wê Te çima te qerar da ino tê bibê kuafêr? Eywa, sual koş Xwedê êm belkî goz mezin ba maya tesîr kirbaya ino na çê nabû ev çi ye ma qey tu pîrek e ma qey tu niza çi ye bes ez çûkaniya xwe nizanim wek got bê yanî hîwayet ino tiştik yanî nizanim sepa siya di me ev kara kinî ez mezin bûm mir mezin bû yanî tişkî mezin bû cûd bil mewcûd xelas Ez mezin bûm ev hêwayet min re yanî turiye diweşi qişrê ketiyê dê ev ev sebebana giş mask gelekî gelekî qenci tebî malê dikare çêke. Bi Kurdî çi bîne? Çi? Qişrê bi Kurdî çi bû? Qişrê ken. Ken? Ken. Em got Na ken ken. Ev ev tişta gel ji bo weşandinê, ji bo qewînbûnê, ji bo ji bo qişrê qişrê gelek gelek tişt hene evana maskekî gelkî sivik û gelkî tebîî û yanî ez karim ji te re bê 99% fêdê wê ser bibîne li malê tiştik jêr nabê. Okay. Mesela hesab porê hesab porê te mesela qalindbûna wê tenikbûna wê mesela porê te ana li gor porê te li gor yani dîtina min erîna min mesela çar qit'a kîwî Ê heyro em em kîwî naxwin cemê porê xwe dibidin. Na na tu xwin li Ewropa giş dixwin. Ne li Sûrî ne. Me do pêr me do pêr min ji cemaet kir got min got kîwî vê xeltê dibe. Ma kîwî ez bi qey çile li Sûrî tune ne. Min got çile û havînê û her tiştê hene. Ma lazim çar qet'a kîwî Qamişlo devire. Kîwî û çîrin te gotîna? Tê kîwî biqeşêri ne tev ne tev qaşlê wê tê biqeşêri û qet bik tê xelatê di mîkser ev no feramey xelatey vê çi ye û fincanek zeyta zeytûna vala kiser. Erê. Xelatêxî û porê xwe wek şampo gişî li cild û bi kilakê leqatey bi çi her yek tê xiber de şixulê ji 20 deqa heya nîv saetê û bişo normal bi avê û şampo por gelekî gelekî dixeyirîne ev yek jê û hinek jê hene gelekî a gelek baş e hinek jê hene porê wa gelekî caf e Tabîa porê wa gelekî gelekî caf e. Dikin nakin timî binê qetiyayî. Ji bo mesela caf ji bo mesela caf hingiv mesela ça mesela sê kevçî hingiv û du zerçê Yaxî tiştê li malê ma yani ana dikaribê hingiv naxwim xwedê tê tabîî jî dixwim. Xwedê xebera te ye. Ez pê zanim ma. Hingiv mesela sê kevçî çar kevçî hingiv û du zertkê hêka û zeyta zeyta cozil hindê. Eywa. Ev jî di mîkser de têl xelat qenc û têl ev ji bo porê caf ha. Ne ne porê dihmî. Tê wê jî porê xwe ki qenc şixulê nîv saetê tê leqatê bihêl tê bişo. Yanî por ez karim ji te re bê miyê bil miyê dixeyirîn ev aya. Dixwazim tu ji me re bêjê tiştê wilo wilo te dît tu çûyî gelek daweta te porê gelek a çêkir dikarî ji me îro terîf bêjî wilo tiştekî pêkenok. Ya ez ê ji te re yekê a mêşê bêjim. Carekê yek har cem min neh modêla giş mêş û platîn û remadî derketiye. Ji gundayê ez navê filan gund bes xwe dike bintil beled wilo min tek tek. Fîzonek reş xwe kirî û qemîskî spî û hatiye qîzê apê wê gişa porê xwe eşqer kirî. Dawetik wa hebû. Hatî dibe ez ê jî porê xwe eşqer bikim. Min got yaxê porê te yanî tebîa wechê te û libsê te û staylê te tu gişî eşqer bike yanî xwe tê xwî sûretî di ji xwe re bixeyîlî wê çilo be got îşê te îşê te pey tune ji mir çêk. Min got yaxê xem nakir nê bikir nekir min got xisle ez ji te re xislê gelek çêkim bes ne heme por bera tebîayê ne re got na gişî. Me por hemû wek hinê. Me şûşt ziwa kir, seşwar kir. Madê bû simaq dey nekir çû malê. A dinê rojê hat, min dî carkê hat, govayek hatîne dara hawlo li ber çavê wê û di sima wallah lazîm derî vekir deriyê salonê di simala wê jî hawlo serê wê. Kerem bik tişter lazim e. Ez adam e. Ma qey mala Go ma qey mala oğlo me. Ez çûme eza destê min jî wilo ye. Ne dara û şerfe. Min go yaxtî, min go yaxtî wallah te wilo kir. Ne suncê min e. Ka şer çi bikim? Go porên vegerî tabîa wê. Tê porên bi kok berê. Porê te çilo bikim wek berê. Îca gelek jê ev sehiblon ji wa werê tu sehiblon jêr çêk wê porê wa bibokê berê. Dibêj min sehiblon çêk. Min got mane porê te tabîî bû min ji te re kir sehiblon û min sebir kir û min mêj kiriye. Dibê ez nizanim. Tê porên vegerîn wek berê yanî wek berê. Ya bo îca ji nêv me rûnişt û me sebga nefsa dereca porê wê lê kir heya çû belayê ji me digot ma ji mala oxlo me. Nadare û destê xwe ji lo kir digot ma ji li eza me. Erê wallah.